Ji xwe me ji we re got ku di nava 23 wezîran de tenê yek jin heye bînerên me. Ev wêneyê li niha jî ser ekranê xwe ya dike zêhnekî cudahiya di navbera her du wêneyan de jî ji we re behsê bikim. Wêneyê bi vî milî wekî me ji we re niha navê wan behsê kir di nava hewqas kabîneya nû ya hikûmeta Şamê wezîran de tenê jinek tê xuyakirin ew jî hin dibû ku me ji we re behsê kir wêneyê wê li vî milî. Li vê derê jî ez dixwazim ji we re behsê bikim jinên Kurd beriya niha çi gotibûn? Wekî hûn dizanin hevpeymana civakî ya gelan a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de ku beriya niha derketibû û sêzdehê cotmehê jî jinan reşnivîsa xwe derxistibû. Di wê yekê de behsa gelek xalan hate kirin. Wê çaxê jinan ev yek got, Gotin ku pêwîst e di hikûmeta nû ya giştî Sûriyê de, di hikûmeta nû ya Şamê de pêwîst e ku jin rêjeya 50% cihê xwe di nava vê yekê de bigirê. Taybet kotaya jin divê ku 50 zêdetir be. Ji ber ku jin li kêleka zilam xebatê xwe yê bi awayekî giştî bide meşandin. Him di warê hevserokatiyê de, him di kar û barên wekheviya Zayendî ku di navbera her du aliyan de pêk were ji ber ku rêjeya giştî di nava civakê de jin e. Em vê yekê ji bîr nekin. Lê ev yek pêk nehat. Helbete jinan di reşnivîsa xwe de jî gotibû ji bo tevahiya Sûriyeyê dibe ku ji bo çareseriyekî mayînde Ji bo tevahiya Sûriyeyê pêk were pêwîst e ku hevserokatî di navbera her du aliyan de çêbibe. Çawa ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rêjeya ji sedî em bêjin hetanî 180 not jin cihê xwe di navê de digirin. Di hemû saziyên Rêveberiya Xweser de hevserokatî sîstema wê heye û ev sîstema hinê kariye ku bibe pêlekî ji bo avakirina Rêveberiya Herêmê ya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bibe nimûneyek ji bo tevahiya Sûriyeyê. Ji bo wê jî pêwîst e ku rêjeya jinê di cihê wê de di nava Sûriye giştî de pêk were û ev yek jî helbete hate redkirin ji ber ku rêjeya jinê di hundirê kabîneya nû ya wezîran a hikûmeta nû ya Şamê ku hatî ragihandin de pir kêm e.